Girêdayî ev rewşa salek zêdetir e derbas be li beramberî vîrusê korona weke diyar her tişt hatiye gorîn jî bi taybetî jî xwendin li herêma Kurdistanê û cîhanê jî bi giştî yanê gorankariyên diyar ser datîne beşek yanê heftiyê carek rojek yan jî du rojan çin berev holên xwendinê li her cihekî be ji bo berdewamiya xwendinê beşekê zêde jî elektronî derbas be heta niha jî em zêdetir behsa li kempa Berdereş bîn ya penaberên Rojavayê Kurdistanê xwendin li wê derê jî êdî bi awayekî yan jî beşeke bi şêweyekî dibite şêwazê online ji bo berdewamiya qutabiyan li ser xwendinê. Hevkarê me Arî Husên bi awayekî raste xwe dê zanyariyên zêdetir bide me. Arî çawa ye ew beşê ku bi elektronî alîkarî çawa ne ku ew qutabiyên bi rêya elektroniyê xwendinê berdewam bikin dê çawa be û kî alîkariya wan dike? Belê ji van em di nava kempa Berdereş de digel weyne diyar e ku ev saleke hind ji penaberên Rojavayên Kurdistanê ku beriya salek hatine nava Herêma Kurdistanê de li vê kempê hatine akincîkirin. Diyar e par sal heta ku ew geştin êdî qutabxane ji bo wan nehate avakirin û vekirin heta ku hatiye avakirin vîrusê korona derket negeştin ku biçin nava xwendinê de. Vê gavê ji bo yekê ku carek din ev zaroke bikevine ber xwendinê, hind mamostayên nava vê kempê rabûn bi alîkarî digel îdara kampê Dezgehê Xêrxwazê Barzanî ji bo ku sîstemê online yê xwendinê pêxine pêşiya zarokan heta ku bêne girêdan bi xwendinê ve ji bo ku em bizanin zêdetir merema wan çi ye, dê çawa bi rê ve çîtin ev sîsteme bo çi li vî demê rojê li vêre mamosta dijwar digel min e. Mamosta eger tu kerema xwe bê vî alî bûn behsa vê yekê bike we çima xwest vî tiştî bikin? Û zarokê nava kempê çend pêtiviya wan bi tiştî hebû? Spas mamoste. Em wek encûmena kampê, wek destpêşxeriya vejîn em bi vê çalakiyê rabûne online. Em ê şagirtê xwe, zarokê xwe kampê fêrî nimûne nimûzicê online bikin ku em ê xwendinê bidin wan di riya înternetê re. Wek ana ev dezgeha Xêrxwazî Barzanî cihê spasiyê ku ev derfet da me, ev cîgeh da me ku em tê de dirûstê xwe bidin, em tê de şagirtê xwe fêrî zanebûnê bikin. Ew mewadê me jî ê riyadiyatê, ê erebiyê û ê zimanê îngilîzî ye. Spas bo te mamosta Dijwar. Belê ji van weke ku tê de gotin diyar e ku ev rûke êkem roja wan a vekirina vê xwendinê ye. Wan nexwestiye ku qelebalixî çêbît vê gavê ev xwendina wan a li pênc cihan ya rêveçê di nava kempê de ev cih me hilbijart. Ew dibêjin ku dê online bît mamosta dê bi wan a waneyan bêjin ji bo ku bikevine ber xwendinê carek din ta ku heta ku qutabxane bêne vekirin ew bikevine ser sîstemê perwerdeyê. Belê. Hevkarê me Arî Husên bi wekî raste xwe zanî dan. Zor spas bû.